Qanûnê ye navê wî dihête gotin. Qanûn xwe peyveka îgrîqî ye. Hema eslê wê koka wê di zivrî teve dibêjin 4500 salan berî zayînî, berî mîladê zivrî teve bû serdemê Someriya. Hema çi tiştekê berdest nîne. Ara Ekadiya hey dibêjit nexêr di zemenê Aşûriya de li paytextê wan a Nemrûd bû ku dibêjine kel navê wê yek dêrîn Kela bû. Li wê rê de ev şînwarê wê hatine dîtin ku amîrekî wekî qanûnê ye ema bi lakêşeyî hatiye dîtin ku yekem car di nav va esera de yanî dişên piştbestinê li ser hindê bikin ku ya Aşûrî ye dibîte neh çerxa berî zayînî. Amîrê qanûnê dikevin da şimêş were di stranê kurdî da bi kar hatî. Yek ji wan eger em bêjin ev ê dêrînê ku me guhdariya wî kirî çi kurdek nema li her çar parçeyê Kurdistanê guhdarî nekiribî di kawî sax e. Di wê fetra zemenî de Giropekê jenyarê cîl gel bûye Îsraîlî. Di wî demî de ev amîre henê ez dişêm bêjim ku di wî demî de bû carê yekemîn a bû. Berî hingê çêdibît hebûye min çi rîkordek bi dest me nekeftiye ku em îhtîmada xwe piştbestinê bidanîne ser. Zêdebarî piştî hingê Ev rewşa Kurdistanê heta ku vêca zanko vebûyîn û peymangeh vebûyîn wî demî de bû cara yekemîn başêreke yekî Dihokê de sala 2004ê li ser destê mamoste Îhsan Mikaîl ev amîrê qanûnê hate Dihokê de xwendkar hatine wergirtin beşê muzîkê. Di wî demî de em sê çar xwendkarek bûn çûn. Berî wî demî jî de Hindek jenyarê dî hebûn wekî mamosta Zana ku babê wî jî jenyarê qanûnê bû di salê belke 50 ya 60 da li Bexda li Silêmaniyê dîsan hebûyne ku çên bêjim santor û qanûn nêzîkî êk bûyne ku ew jî gele stranê di Kurdî de hatiye bikarînan. Çêdibît hebîtin stranê di Kurdî de berî hunermendê wexerkirî Kawîs Axay jî ema ku tiştek li ber destê me hebîtin li berî wî çi piştbestin me nînin ku em îtîmada xwe bidanîne ser.